Êvar baş. Ez Sebrî Silêvanî digel wên hêja me. Ez û felsefe her du mêvanê te ne di xelekek nî de ji bernamê vî de bi xêr bên ser çavan. Vê carê wek carên dî em ê feylesofekê pêşkêşî wên hêja bikin ew jî Solonê Yasadaner. Solonê Yasadaner ku ew jî 560 sala berî noke, berî zayînê yanî dibit 2560 sal berî noke hebûye. Fikr û felsefa wî û bîra wî çi mifa û bandor gehande felsefa siyasî li dinyayê û her wesa yasayê em ê di xilalî vê xelekê de pêşkêşî wan hêja bikin. Bêjin Solon berî bibite yasadaner mirovekî helbestvan bû. Ez hez dikim li ser vê nuqteyê bisekinim yanî ewî di helbestên xwe de wek gelek helbestvanên din yên netewexwaz bo nimûne wek Ehmedê Xanî Rayedarên Yonanê hîngê şîret dikirin digotê çawa hîndê erdê xwe zivirînin, çawa hîndê berhingariya serdestî a neyarî kin. Taban hemî helbesta de got, bi taybet ew cezîrê diketîn destê neyaran de. Ewî bi rêya helbestê ev tişte digot. Ewî bawer dikir ku helbest ne em bêjin wezîfeteke yanî girêdayî û mutlaqa bes digot helbestvan berpirsyar e. Heger em bala xwe bidin gotina wî û miqarne bikin li gel dema me ya îro ku li devera Rojhilata Naverastê bi taybet li Kurdistanê me çendîn helbestvan hene bes mayê xwe çi de nakin, mayê xwe bes helbestê de dikin. Lê demekê ku Solonî mayê xwe di siyasetê de dikir, mayê xwe di jiyana civakî de dikir, mayê xwe di aborê de dikir. Yanî ya ji min ve xelet fehmkirineke heyî hindeke gotî helbestvanê deverê hema şola we biçîn helbesta binivîsin. Lê helbest nawe, helbest berpirsyarî ye, helbest maytêkirine di karobarên dewletê û jiyanê û mirovî de. Ji ber hindê jî eger em dîroka wan mirova dixwînin êka wek Solonî berî zayînê 500 salan, Ehmedê Xanî û heta di mayikê li Ewropa, li Amerîka Latînî helbestvana dewrekî serekî di serhildan û pêşketin û serxwebûna miletê xwe de dîtin. Ya me mixabin tenê salên em bêjin bindestiya rejîma Beis de hindek helbesta Kurdî ew dewre dît. Bes şîngê pê de helbest bo helbestê tê te nivîsîn. Ez vê tiştî dibêjim belkî helbestvanên me pitir fikira Solonî bixwînin taybet helbestê wî ka ka bo çî ey wet got û çi mifa gihande miletê Yûnanê. Ew dibêjit yanî mirov giştî û û nivîser vica ji nivîsera helbestvan dibêjit bi giştî du tişt bo lazim in. Êk divêt berpirsyariya demê xwe hilgirit û ya divê divêt vala nebit yanî bêkar nebit nema binivîsit bes ne guhê te li derdorê bit guhê te çavê te vekirî bit tu pê bihesî çi diqewimit li dora te. Bo nimûne îro li Kurdistanê em bi dijwartirîn qonaxê re derbas dibin. Neyarê me û serdestê me û nehezê me çend in. Niha em heke helbestvanê Kurd tenê mesûliyetê hilgirin îhtîmale dê şêna wan e. Ji ber hindê daweya bo wan e bo dîvçonekê ku çawa berpirsyariya xwe demî encam bidin û wezîfeta xwe biparêzin. Di vê xelekê de em dê bi spasî ve li ser sê çar tewara axivin ew jî solon û yasa an qanûn, solon û dewlet, solon û çeksazî, paşî wekî her car li dimayika bernameyê em dê hindek ji gotinê tûyî pêşkêşî we bikin. Derbarey xala êkê Solon û yasa an qanûn, tê gotin ku Solon yekem yasa daner bû di dinyayê de. Yanî belkî berî wî hebîne, bes dîrok dibêjte me Solon yekem kes kesê yekem e, yanî muşerreyê yekî ye ku yasa da riştî an danatî. Gelek dî barî de xizmet kir. Taban gihişt heta heddê hakimiyê jî, eyb xwe yanî deselat hebî. Digot Bo nimûne digot qanûn sernakevit heger em hemîştî bikin sûcê mutehemî de. Ev geleka gelek edaleta tê de heyî. Yanî em erebî dibêjin mutehem berî ye heta ku diyar bit. Solonî hingê digot çênabit em hemîştî bikin sûcê mutehemî de çingê qanûn sernakevit. Lazim e sûcê hemiya de bit û hemî pêk ve beşdar bin. Ji ber hindê jî mafê hevwelatiyê hey, mafê miroviyê hey, wextî tişteke diqewime çi dadgehê dawê bikit, eva rast e, eva ne rast e, da ku bête parastin. Bi saya çi? Bi saya wê yasayê. Yanî mexseda Solonî her hingê, 2600 sala berî nûke, ku wasteyî nemînit, ku mehsûbiyet nemînit. Û nûke wasteyî mehsûbiyeta hey taban. Wekî dî digot dewlet ne hewan te ye, dewlet nefsane heye, hikûmet nefsane heye, kesê ku îdarê nekit çênabit em îdarê bikin destê wî de. Yanî geleka muhim e ev e. Çênabit em gemiyekê bikin destê qoptanekê de nizanit bajot. Çênabit em serê bikin destê seyeqekê de nizanit bajot. Çênabit em xwendkarên xwe bidin ber destê mamosteyekê ku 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 nizanit dersê bêjit. Ewî hîngê digot çênabit kes karê îdarî bikit heke ne şehreza bit. Wan lazim e bête damezrandin û bi spor bit di barî de. Xweşiya dewletê nisbetî salonî çi bû xweşiya karê siyasî di serweriya yasayê de bû. Li geleka muhim ev e jî yanî heker yasa serwer bit hîngê wekhevî û yeksanî çêd bit teb'en. Heker ne serwer bit teb'en dewlet dê kambax bit, rewşa jiyana civakî dê kambax bit, edalet namînit, tefrîqe dê hebit, fitne dê hebin, muşkîle dê hebit, dê hindek pê mirin û hindek dê bo mirin, hindek wekî gotî dê birsî bin û hindek dê pê hemer bin. Bes heke yasa serwer bit, hemî mirov teqrîben di erk û mafên xwe yên hevwelatîbûn de dê wekî hev bin. Solonî digot yasa û sistem yanî qanûn û sistem du ni'met in. Divêt mirov bizanit çawa bi kar bînit. Heger mirov kar neynit taban dê bite du xezeb an du du tiştêt xerab û mirov dê jiyana xwe deynite ser wî demî. Ewî gelek yasa derê xistin li serdemê xwe wextî bîye hakim. Gelek qanûn derê xistin li Yûnanê, gelek tişt guhorîn. Bo nimûne ew kesên feqîr û hejar, ewên ku deyndarê dewletê got madem nînin dê boçî hebs kin. Yanî ev geleka muhim e heker em vê gavê bo nimûne feqîrekê li Kurdistanê bîra min li wî pêşmergeyî tê wextî wextî hikûmeta mehelî gotî xanî xwe çol bike. Îmanê heker camêrî hebaye neçût kavilekê de nedijiya li ber baranê an nalyonkirî. Yanî mantiq we dibêjit. Solonî berî 2600 sala 506 sala gotî ew feqîr û jarê têne zindankirin sera deynê dixwe Çunkî nadin. Çunkî nînin lewma nadin. Ji ber hindê ez ne li gel zindankirina wan e. Bila hemî bêne azadkirin. Ya dîtir gotî her wesa kesê deyndar dihate azadkirin ew jî nehêla teb'en. Çawa êk dê şê deynê xwe bide tekenî bikin zindanê de. Yanî bo min li vêrê diyar bit Solon li edaleta îctîmaî digere. Yanî pişta zengîna nedigirt. Mal ilm ew xwe jî wez'î baş bî û muşerri' bî û hakim bî. Bes ewî şiya gelek êxsîra, gelek zindîya, gelek ebda. Heta ebd dihate mirovit bî ebd sera deynê dixwe li Yunanê zemanê berê. Solon hat eve hemî gorî taban kartêkirin li yasa Yunanî kir. Wekî dî em heker behsa Solon û dewletê bikin. Dewlet wekû hizir, wekû mahiyet di hizira Solonî de çi bûye? Teb'en bo zanîn ew serokê dadweran bû, wekî dibêjin Qadîl Qudat teb'en wî zemanî. Baş siyaset fêhm dikir. Dizanî siyaset çi tişt e, dizanî pirsên siyasî çi ne li wî serdemî û dizanî hukimranî yanî çi û milet yanî çi. Ew peywendiya cedelî di navbera hakim û mehkûmî de Solonî baş fêhm kiribî. Ji ber hindê wextî bî Serokê Dadweran an Qadil Qudat ewî erkê xwe bi ciwantirîn şêwe eda kir. Bi aşkereyî digot got ez ne digel hindê me desthelatek bibit sitem kar an diktator. Hevalên hêja, bînerên hêja berî 2560 sala xelk ne li gel diktatora bî, xelk ne li gel sitemkara bî. Lê mixabin Îro di dema me de sitem heye, diktatoriyet heye. Êkiş damezrînerê demokrasiyê bû eslan li Yunanistanê. Yanî digotî gotî demokrasiyet cewher û bingehê dewletê ye. Dewlet heke demokrasî tê de nebit dê koledarî tê de hebit, dê dê lêkdan tê de hebit. Bila demokrasî berpa bit bes bila yasa jî hebin wê rêk bêxin. Ewî gelek rêz li dezgehên resmiyên dewletê digirt. Bo nimûne her sê deselatê me, deselata em bêjin perleman û hikûmet û mehkeme, qezaî û tenfîzî û ya perlemanî ya sadanane. Her dewletek an her miletekê ev her sê deselat tê de heybet bin, îqtîdar bin, erkê xwe bikin, gotî ew dewleteke dê dewleteke bi xêr û bêr bit û xelkê wê dewletê dê keyfxweş bit. Bes heger hat û her sê deselatan ya dadwerî û hikûmetê û perlemanî karê xwe nekir, ekîd yanî em zanin dê çêbin. Dê qeyran çêbin, dê muşkîle çêbin, dê fitne çêbin. Dê diktatoriyet çêbe, dê birakujî çêbe, dê feqîrî û betalî çêbe tu heta dimayekê. Têbîniyeke li vêrê ez hez dikim îmajê pê bidim û ez û hîn pêk ve hizirê xwe li ser bikin. Dibêjit mirovê siyasî, siyasî yanî an hikûmî, an perlemanî de an jî hakim. Çikî hakim jî siyasî ne, deselat e, her sê deselat in. Dibêjit ewan peywendiya li gel ê ku du heyî, lazim e ageh ji ê ku du hebin. Yanî bi gotinek dî Perlemanter lazim e herîz bit li ser dewleta xwe, hakim lazim e herîz bit ser dewleta xwe û wezîr jî an hikûmet herîz bit. Hîn bala xwe bidin vê nuqteyê li rojhelatê ev e nîne. Bo nimûne perleman bêjit mam şole bi hakim ye. Hakim bêjit mam şole bi wezîr ye. Wezîr dibêjit mam şole bi hakim ye. Hîn ji bîr dikin ku hîn her sê pêk ve deselatê di vî miletî ne. Yanî ne deselatê sê dewletan, hîn deselatê di êk dewletê ne. Kewate rast e herêkî erk û karê xwe heye bo nimûne reqabe. Bes di eynî demî de wextî hakimekî dibînît wezîr xelet e, yanî solon dibêjit vê qebîl neke di ser xwe. Her wisa dibêjit wextî wezîrî dibînit perleman xelet e lazim e qebîl neket. Wextî perleman dibînit wezîr xelet e lazim e qebîl neket. Û ev dê me zivirîn mesela cara dî min gotî êkgirtin. Kewate ev her sê dezgeh heke bi duristî karê xwe bikin, karê wan ne ew in bes li ser kaxeza daîrê tarî de an daîrê girtî de li ser mêzan. Nexêr, karê wan nav miletî jî lazim e, tu bo çî bî hakim, tu bo miletî bî hakim. Ê wextî tu dibînî wezîrek an parlemanterek xedirê li miletî dike, çi nam dibêjî ne karê min e. Û her wesa bo parlemanterî û bo wezîrî jî teb'en. Eger em vê miqarne bikin wek min gotî mixabin li rojhilatê piştî 2600 sala Dewletek nîne li derdora me bo nimûne me bihiştibit wezîrekê mayê xwe di perlemanî de kiribit an perleman mayê xwe di wezîrî de bikit. Yanî eger carekê ji caran dewletê derdora me perleman wezîrekê seregendeliyê vexwînit lik van mileteyê bî încazek. Yê ve 2560 sala alemê awe kirî. Ji ber hindê jî em hemî mihtacî miraceekê ne bo mumaresekirina karê xwe yê siyasî û edakirina her sê deselata ya hikûmî û ya perlemanî û ya dadwerî. Xala dîtir ya ku em îmajê pê bidin solon û çeksazî. Ew çeksazî çi bûn? Ew ên ku solonî di barê yasayî û siyasî û mehkemê de li Yûnanê kirîn. Em dê hindeka diyar kin. Ew bî wek min gotî yekem kes bo lêborîna giştî îlan kir. Yanî wextî em gelek care kurdî dibêjin efwa am an lêborîna giştî, taban ev e Solon ya diyar kirî berî 2500 600 sala. Her wesa çeksaziyek dî ewî kesên derbider ewên ku hikûmetê diteriqandîn an zengîna diteriqandîn bi xwe ji welatê direvîn, Solonî gotê bila hemî bizivrin li gel qerebokirina wan. Ev geleka însanî ye, geleka ciwan e. Îro bo nimûne li Kurdistanê me bi dehan hezar kesê di Kurdê teyên cihêl in, tolaz in, kiç in, kur in, derbider bîne li xerîbiya. Gelek ji wan hez dikin bizivirin bes ne damezrandin e, ne teîn e, ne kar e, feqîrî ye, qeyran e. Solonî hîngê got ne lazim e hemî bizivirin û em tawîza wana bikin. Wekî dî çaksazî di barê zîraetê de kirin gelek yanî xelat û harîkarî dane cotyaran. Hemî erda wesane li welatên pêşketî yanî dê tu xizmeta cotyarêkî da cotyar çêt berhemekê bo te bînit. Wela cotyar neşêt hemî şîz defî bit. Bo nimûne li Kurdistanê amîreta bide cotyarî, erdî bide cotyarî, madêt kîmyayî bide cotyarî. Taban cotyar dê fêqî û xizrewatî û tiştê wisa te te. Bes hikûmetê di rojhelatê we nakin hema cotyar lazim e hemê bikin. Û ji ber hindê jî gelek ji wan e palên pîşeyî ne dumayîk yanî çi nagihte wan e. Her wesa Solonî çaksazî di barê aborî de kirin taban û bacê de jî bace rêkê xist. Û ew mesela bacê geleke muhim e yanî paşî di xelekê vê de jî ez li ser divê hindek feylesofa behs bikim nisbe û tenasib ku hemî hevwelatî lazim e baca xwe bidin bes ne hindiyek yanî ne ne hemî hindiyek bidin herikî li dîv keda xwe û dahatê xwe. Solon ne digel hindê bî gendelî çêbit û bi tundî şerê şerê gendeliyê dikir û digotî dezgehê fermiyê hikûmetê lazim e gendelî nebit û lazim e tevzîr nebit. Hê kam berê xwe bidin dezgehê xwe yê hikûmetî çend gendelî tê de heye, çend tevzîr heye. Mixabin tevzîr bi xwe jî gendelî ye û gendelî jî her tevzîr e teb'an. Wekî dî ew çaksaziya ewî kirî tû barî de rizgarkirina bazirganiyê û sînaetê ji qeyd û bendên siyasetmedara. Ev e geleka muhim e. Heta îro li Kurdistanê. Gelek ji mesûlêt me yê siyasî tacir in. Serwet û samanê heyîn, pareyê heyîn, çin şerîkata deynin, panzîxana deynin, memela mesnaa deynin. Yanî eger xelkek bi xwe bikir jî lazim ev bine şerîkê wan e. Solonî berî 2600 sala çikî qanûnzan bî, yasazaner bî got lazim e em aborê û bazirganiyê ji destê wan derêxin. Bila bazirgan bazirgan bit, siyasî siyasî bit, mamosta mamosta bit, mela mela bit. Maye li wêrê em Hindek ji gotinê Solonî di bergê bêtê bernameyê de ez pêşkêşî wen hêjan bikim. Hindek ji gotinên Solonê ya Sadanar an ya Sezan ewî hefteşt gotin min bi wê têja amandekîn ez ê bi spasî vebêjim. Ya êkê dibêjit em her roj fêrî tiştek nî dibin. Rast bêjit yanî bêjit heger em her roj fêrî tiştek nî nebin ew roje ne ji emrê me hesab e. Yanî hîn jî û ez jî heke em hizira xwe bikin îro em fêrî çi bîn yanî duhî em çi fêr bîn. Va gelo heger li dîv axtinawî mirov her roj fêrî tiştekê bit û ve emrê me em nêzîkî 30, 40, 50, 60 sala mesela ka kîj me çendê jiyaye va heke em hemiyê ko bikin va ka ew fêr bûne hemî. Boçî em kar nayên jiyana xwe de. Diyar e rast dibêjit em ê fêrbîn bes gelek ji me nizanin. Bêjit wextî mirovê zana dibêjit e nizanim dibite holka mirovê nezan. Ev jî gelek kenyên pê tê yanî felen wesan e. Civatekê de derûnî xwarê mirovekî zana bêdeng e ha nezan dê axivin. Di semînarekê de sehkê zana rûniştîne yê nezan dê dest pêkin axivin. Solon dibêjit wextî mirovê zana bêjit e nizanim dê delîve bo nezana peyda be. Dê bite holka wan. Dibêjit ya herî giring bi nisbetî min dibêjit divêt em bizanin çawa milkeçî yasayê bibin. Da bizanin çawa rêberatiyê bikin. Bo nimûne heke te divê tu bibî rêberek an serkirdeyek an zeîmek divêt berîngê tu fêr bî dê çawa pêgîriyê bi yasayê kî. Ma gelo rayedar û siyasetmedar û hukimdarê di rojhelatê pêgîriyê bi yasayê dikin an hema yekser rêber in. Wekî dî dibêjit bila mazharê min bo te bi tu bi keyfa xwe yî. Sehke mazharê min tu çi bêjî bêje belê hukmî li ser nede. Çikî hukm lazim e li ser cewherî bit, li ser exlaqî bit, şexsiyetê, reftara, ne li ser lîbasî. Dê bînî camêrekî feqîr e, pergende, lîbasî wî ne baş e, tu çi hêzirê bo nakî. Li demekê yekê yekê dî gelek xwe xemilande tu hêzirekê bo kî. Ev xwe eve zanatir e, eve baştir e, eve emîntir e, eve îhtîmale paqijtir e. Evê dî bileks e. Bes em hukmî li ser mazherî din mixabin. Ew dibêjit her tişt bi tam wek gavadî talîsî jî wek got taban xeleka çû dem bo behs kir. Bêjit her tişt bi tam xweş e. Yanî ji xwarin û vexwarinê û libasî û para û evîniyê û eşqê û siyasetê û karî û hemî tişt. Hemî tişt bi tam xweş e da ku zerer negihete xwedanî. Dibêjit hindek mirovê teyn zengîn e mixabin lazim e zengîn nebin çikî nizanin dê çil wê wê serwet û samanî kin û hindek mirovê teyn feqîr in divêt feqîr nebin. Bes dîsa ve ya wan bi wan namîte ez zengîn e çikî ew her roj şiklekê ne. Ew ê xwe dikite ebdê serwet û samanî û zengîniyê ew dê pêl gele tiştê xwe kit. Dê pêl navê xwe kit, pêl kerameta xwe, pêl şexsiyeta xwe ji ber ku li dîn meslehetê dikevit. Bes feqîra çinî ne pêl xwe nakin. Feqîr daîmen dê berdewam bin û dê mînin. Ev ê tenê her roj rengekê ne. Taban zengînên me dilê xwe nehêlin ew ne behsa we dikit. Bes behsa ame dikit. Yanî li hemî dinyaya wisa ye û ne hemî zengîn yanî behsa rêja pitirê dikit. Dibêje diktatoriyê jî cihekî gelek bilind e. Hemî kes neşêt bigehtê bes heger gehiştê neşêt bizivirit. Rast bêje di gotina wî heger em berê xwe bidin dîroka devera Rojhelatê em van 50 salên dumayî ke çend diktator hebîne kirin û nekirin ev dinya hemî pan ve mehtil bî werine xwarê nexêr natir xwar dumayî ke çawa hatir xwar an li benkê edamê ve an em edam kirin bi remî kirin an jî rakirin biçîka yarî pêkin û deynatin ser bondê pîkemekê wek Qezafî an wek Sadamî meselan Pêrîsî ve daleqandin an jî wek Husnî Mubarekî li ser textî mehkemê de yanî Ma baş e berîngê we xet rece nebî bizivirin. Solon dibêjit, diktatoriyet hinda bilind e, gava geştê dî neşêt bête xwarê. Vêca ew dibêjit, berî tu bigehî wî cihî hizirêt xwe bike. Çikî çi rê vegerê namînin. Gotina wî ya dumahîkê ew jî geleka balkêş e dibêjit, hevwelatî yanî muwatin xudanê dewletê ne, ne ku kirêdar in. Dubare, bijit hevwelatî, muwatin, xudanê dewletê ne ew ne kirêdar in. Lewra jî divêt azad bin, keyfxweş bin û mirtah bin. Heta xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de.